Qasim dan emreke li bajêrê Zaxo. Ev e heyama 20 rojan e jiyana xwe di nava dikaneke heykelê avahiyê Zaxo Center de dibite ser. Wek ev dan emre diyar dikitin ku ji bêxwedanî ketiye di vê rewşê de û ji ber nebûna çi cihan di nava vî heykelî de jiyana xwe dibite ser. Kesê min nîne bêxwedan im. Dê mir, bab mir, xwişk mir, bira mir, hemî mirin. Kesî kesî min nîne. Min Xwedê heye û bes. Tekî bîne min xwezbekiya me çim tê de xatê Xwedê. Ma edalet nemaya, ma ma qewmiyet nema. Ma zon ana jî bimirim, ana jî bimînim. Heta Xwedê amanetê xwe bî. Çi halê min nîne, ma newîne halê min dibînim baw. Feqîr im, miksîr im. Kesî min nîne. Dikandarên nêzîkî vî cihî dixwazin hikûmet xwe li van cure kesan bikite xudan û her çi nebitin cihek hebitin çavdêriya wan bikitin. Çunke mana wan li ser cada û nava heykelan de metirsiye li ser jiyana wan. Ev dikane şerexiya me ve wa bi beriftav bû teqrîben hema hat bû tê ve. Vîya da berexdinê wez'î wî yanî gelek tê ve nexweş bû kehreb jî tê ve nebû. Vekulerekê derûnî û civakî rêveberiya çavdêrî û geşepêdana civakî li Zaxo, jiyana van cure kesan ser cadeyan bi netendirust û neşaristanî bîntin û hebûna cihên xwedankirina dan emr û bîrkulan li parêzgeha Dûkê û taybetî Zaxo bi giring dizantin. Tenê ne ku behsê dan emra bikin, kesên dî yên bîrkul yên heyên ser cada, cihên taybetmend bi vana ve hebin ku bi wê çendê xelkek bi rastî hindekî heyên îz'aca xwe jî dibînin, gelek bêt êş in, hindek bi taybetî afiret gelek cara di van cada de di bazarê de neşên hatina çi bikin ji ber van kesa. Yanî cihê taybetmend bi taybetî bi dan emra ve bi wê çendê ku em bêjin em vana nebînin ser cada û her wesa li anê dî jî kesên bîrkul li ser cada gelek giring e li parêzgeha Dihokê bi taybetî li Zaxo ku rêjeyeka zêde ya hey hebitin gelek giring e. Xewna Qasimî û gelekên diyê mîna wî bêxwedan ew e cihek hebitin guhdariya wan bikitin û ew çenda jiyê wan yê mayî tê de bi serfirazî bibine ser. Çunke jiyana wan di nava heykel û ser cadeyan mirineka rojane ye bi wan û ew mirinê bi xweştir dibînin ji vê rewşê. Re'at Omer, Kurdsat News, Zaxo.